Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Belê em vê mesela weraseta ve kesê şüphelî em didomînin. Ve men ictema'a fîhî ciheta ferdin. Yek bibe wariz lê belê di cihetê ferdiyetê wî de hene. Werîse bi eqwahuma feqet. Wê cihetê quwetlîtî ji xwe re bibe wariz. Vêca quwet bi çi ye? Vel quwetu bi en tehcube ihdahuma el uxra. Yek yê dî hecb bike. Yani cihetek cihetê dî hecb diket. Ew la tehcube an nexwe hecb naket. Ew tekûne eqelle hecben an nexwe nîv hecbê tê xilserê. Ma ew çi ye? Misala hecbul hirman ev me got yek hecbê bike fel ewwelu kebintin hiye uxtun. Keçik hebe heman demê de xuha yê mirî be. Bintulî ummin. Ew çawa çêdibe bi en yata em mecusiyun ew muslimun bi şubhetin ummehu. Yê mecusî an yê musulman bi şubhe biçe cem diya xwe fetelî de binten ew keçikê bînin. Ev cihetê henê, ev cihetê keçîniyê, cihetê xwişkaniya ji bavê ve halê radiket. Ew çawa çêdibit? Me got ev şexsê henê biçe cem diya xwe. Ev ce şeqis zê çêbit. Wextê ev ce şeqis de'wa weraseta vî bike, ev bimire. Ev bimire. Ev heman demê hem keça wî ye, hem jî birayê wî yê xwişka wî ya ji ummê ve, yani ya bavê ve, diya we yek e. Ev çûye cem diya xwe ev çêbûye. Diya herdika ev e. Diya herdika ev e. Lê belê û ev keça wî ye heman demê de. Avê wextê ev mir, ev du cihetê wê hene. Hem birayê ummê, hem xwişka ji ummê ye, hem keça wî ye. Ev du cihetê ferdiyeta wê çêbîn. Wê kî cihetî bêje ka weraseta min, wê bêje ez keça wî şexsî me. Çimkî wextê ferh hebit, cihetê ewladê ummiyetê ji halê re. Wesanî ke ummin hiye uxtun li ebin. Ew cihetê me got hecib naket. Em bêjî dê ve hiye uxtun li ebin. Aynî zamanda xwişka bavê ji bavê ve xwe mirov biyan ya ta bintehu fetelî de binten. Vêca havê keçe nuhu vêca wê re emel bike keçek jê re çêbit. Ew çawa ye? Ev şexsê bavê bi keça xwe re cîma kiriye. Be şexs keça a ye. Ev be keça vî ye. Vêca keça xwe re emel kiriye, ce şexs keça keçê ye dimire. Ev hene dimire vêca. Vêca dema ev keç mir û beşeqis dibe warisê ce keçê bi cihetê ku dayika wê heman demê de xwişka ji bavê ye jî. Bi xwişkantî nabe waris cihetê dayiktiyê bihêztir e. Mesela ev hem ev her du ev çûye cem vê mesela ev çêbiye, wextê vêca ev bimire, ev yani me hem aynı zamanda xwişka wê ji bavê ye, wê bêje ez diya wê me, nabêje ez xwişka wê ji bavê me. Wesalisu ke ummin ke ummin hiye uxtun. Diya diya li belê heman demê de xwe bi en ya ta hazihil binte saniyete. Wextê çû cem vê keça di duê fetelî de weleden fel ewla ummu ummihi ve uxtuhu. Ya ewil diya diya wî ye jî û xwişka wî ye jî. Ev vê çawa tê bi a şeqis heye. Keça wê ye pê re cîma kiriye. Ca şexis keça keça wê bi wê re jî cîma kiriye. Keça keça vê keçê re cîma kiriye, keçê çêbiye vê re jî cîma kiriye. De şexis kurê ce şexisê ew dimire. Ev ce şexis dimire. Be dibe warisê de kurî. Ev be dibe warisê a vî. Keça pêşiyê dibe dayika dayika wî kurî. Ji cihetkî ve dibe xwîşka bavê jî. Ew keça ku jê re bûye pîrek wê bi pîrekîtî bibe waris. Lewra dayika dayika wê ye. Hecba pîrikê ji ya xwîşka kêmtir e. Pîrik bes bi dayikê mehrûm dibin lê belê xwîşk bi çend cihetan mehrûm dibe. Em gihayîn em behsa eslê mesela dikin. Eslê mesela ev e, eslê meselê ev e, eslê meselê ev e. Gelo ev usûlên meseleyan çawa çêdibin? Xwedê hez ke em ê ji vir û pê de behsa usûlên mesela bikîn.